Nivîskar Îdrîs Omer li gel min e. Kek Îdrîs hem bi xêr hatî Hewlêrê hem jî bi xêr hatî programa me yan jî bultena me Rûdawê. Hêvî dikim baş bî min hez kir berî her tiştî Gelek spas. Li ser xêrê be pîroz be pirtûka te. Dikarî hinekî bi kurtî behsa naveroka wê pirtûkê bikî. Çima Kurd û teror? Gelek spas kak Dilbixwîn. Ez jî kêfxweş im îro mêvanê te me û pirtûka xwe imze dikim ji bo dost û heval û gelê me. Pirtûka min naveroka wê li ser tundrewiyê û terorê ye, têklayî di navbera wa de. Ji xwe ji çar beşa pêk tê. Beşê yekê yanî terora tendrewiya îdeolojî û girêdana wê bi terorê ve. Beşê diduyê têklayî di neqeba teror û tundrewiyê de û wek mefhûm, wek musteleh, wek danasîn ji va her du mustelehatên henê re her yekî ji yêdî cuda ye. Yanî ne yekî yê tundrew Ne bi dirûra terorîst bê. Lê yê terorîst sedê sed tundrew e. Tundrewî dikarê bimîne di warê fikir de, di warê ramanê de, di warê gengeşiyê de, dikarê di riya mehkemê re çareser bibê. Lê yê terorîst bi çek biryara xwe li ser yê muqabilê xwe ferz dike. Ew hingî dibê terorîst. Beşê sisiyê ser nemûne Ser nemûne ser rêxistinên terorîst di Rojhilata Navîn de û dinyayê de û min di dewlet weke teror dane destnîşankirin yanî terora dewletê li hemberê miletê xwe bi kar anîne Sûrî û Iraq wek nemûne. Beşê çarê yê herî giring Beşê Kurd û Îslam û Teror. Yanî pirtûk bi xwe nêrînek kurdî li ser terorê çawe gelê kurd bi wa derfetên xwe yê kêm wê dorpêça li ser wa ji aliyê dewleta Iraqê ve, dewletê herêmî ve karibîn welatê xwe biparêzin Bi lehengîkî û qehremanîkî mezin di sengerê şer de û bi buhakî gelkî bilind xwîna şehîdên Kurdistanê de karîn Kurdistana xwe biparêzin. Yanî Kurda xwe di dinyayê de dan qebûlkirin bi mêraniya xwe, mêrxasiya xwe, fidekariya xwe û karibîn ne tenê xwe biparêzin. Karibîn civaka navdewletî jî biparêzin. Terora fikrî tu behs dikî. Bêguman ev mijarên teorîk, mijarên nazariyên gelekî girîng in ku divê Kurd li ser rawestin, programê dirêj li ser werin çêkirin. Di nava Kurdan bi xwe de terora fikrî heye? 100% teror Ne tenê girêdaye bi rêxistinkî ve, ne tenê girêdaye bi welatkî ve, ne tenê girêdaye bi dînkî ve. Teror yanî li her derî heye. Tundrewî em dikarin bêjin. Tundrewî çêbîna însan heta niha pê re dimeşê. Zanî û teror teror li her cihî heye. Lê Ti muqarena Kurda bi miletê dî re bikî, Kurd miletkî aştîxwaz e, miletkî nerm e, miletkî rehet e, dixwazê yanî azadiya xwe pêk bîne. Niha teror jî mefhûmê wê heye. Yanî gelek welat hene meselen opozisyonê dibînin teror. Lê bi nefsil weqit gelek Dî wê opozisyonê dibînin ino herekek azadîxwaz dixwazê mafê gelê xwe bicî bînê. Yanî me tişta min xwestî ez bêjim ino Kurd li dijî terorê ne û me behsa îslama siyasî jî kiriye. Yanî di pirtûka xwe de him li Kurdistana Sûriya û him li Kurdistana Başûr. Na li Kurdistana Sûriyê îslama siyasî nederketiye ji ber gelek sedema. Miletkî yanî medenî bî, şehristanî cem hebî, serkirdeyên wê berê hevalê çepa bîn û milet yanî ew herekatên îslamî yên tundrew yên hişk wa qebûl nake û musteed e li dijî wî şer jî bike. Li Kurdistana Başûr îslama siyasî derketiye. ji 55 ve bin tesîra hereka Ixwana Iraqî de. 55 de ew Mihemed Mehmûd Sewaf vî rengî. Lê min dixwazim tişkî bêjim min pirtûk diyarî Serok Berzanî kiriye ji ber ew û zarokê xwe û serkirdên Kurdistanê di sengerê şer de li dijî terorê qehremanîk mezin kirin û xelkê dinyayê alemê hemiyê ev tişt çavê xwe dîtin û rêzik mezin ji serokatiya Berzanî re tê girtin ji ber ewî karî bi serkêşiya wî û bi qehremaniya pêşmerga terorê bişkînin, tenzîma rêxistina DAIŞ bişkînin û têk bibin û karîn Kurdistana xwe biparêzin. Kak Îdrîs tiştekî din meselen hemû welat min min meraq kir bi rastî ev tişt. Hemû welat bi eynî çavî li rêkxistinên terorîst dinêrin. Meselen Amerîkî, meselen Ewropî welatên Ewropa yan jî welatên Rojava yan jî welatên Rojhilata Navîn. Nerîna wan eynî nerîne li ser meseleya terorê û rêkxistinên terorîst? Na, nexêr. Her welatkî li gor misleha xwe terorê teqyîm dike. Heta niha terîfik ji bo terorê nehatiye diyarkirin, nehatiye naskirin. Yanî em dikarin ser vê meselê hinkî şîrove bikin. Teror yanî kengî derketiye. Teror ew dema jêr dibêjin ehd ruhbê. Yanî li Fransa bi sewra Fransî re di wê demê de zuamayê şoreşa zuamayê wê demê weke Robespierre, Robespierre, San Jost ewa ewa bi hezara insan bi meqsela serê wa jê kirin. Di wê demê de 440 hezar insan serê wan jê kirin, 300 3000 insan, 300 hezar insan girtin êxistin zîndana de û heta bi navê şoreşê û dîfaa ber şoreşê de teror hat bikaranîn. Teror yanî bêtir yanî wek bî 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 tiştik yanî ehemiyeta wê çêbî piştî 11 Septemberê piştî ew ew zilzala li Amerîka çêbî yanî Amerîka wê demê de mefhûmê terorê hinkî li pêş xist got yanî yê ne bi me re bê dijminê me ye civaka navdewletî bîn wek dibêjin di di alî û mefhûmê derba îstîbaqî derêxistin û em ê li dijminê xwe bidin berî ew bifikirin li me bidin ji ber wê yekê Teror niha yanî her kes pê manî ye. Ti civak, ti welat, ti milet jê nayên parastin. Xetera wê mezin e li ser her kesî. Kurd jî vêca di vê serdema hinê de li dijî terorê berxwedanîk mezin dan û qurbaniyê mezin jî dan û ji ber wê yekê em dibêjin gereke em miletê xwe dûrî terorê bikin. Em miletkî aram bin, em dûrî tundrewiyê bikin, em teror li kû dê hebe, miho li himber bisekinê ne tenê di aliyê şer de, teror di aliyê fikrî de, di aliyê civakî de, di aliyê siyasî de, yanî teror ne tenê mesela kuştinê û sîlah e. Teror divê li ser hemî wek dibêjin esîda yek li himberê wê bisekinê heta karibê wê xetera henê wê metirsiya henê hinkî kêm bike. Gelekî spas nivîskarê Kurd Îdrîs Omer xwediyê pirtûka Kurd û Teror mîvanê min bûyî mala te av.